Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî bexçeyan de ye. Li devera me di werzê havînî de bexçe têne çandin bînerên me. Ev bexçana bêtir jî li gundewarên Amûdê têne çandin. Me jî vê hefteyê dixwest em di derbarî bexçeyan de çêbikin ka danîna va bexçeyan kesê ku datîne gelo rastî tu astengî û zehmetiyan tên yan na. Rûbera ku li devera me hatiye dayîn bi qasî çi qeysî ye bînerên me. Bînerên me dema ku ev bexçe li devera me tên danîn sûdeke çawa ji bo bazarê û ji bo xelkê deverê ye. Bi nirxekî çawa tê firotin, cudabûna wê di navbera ya ku ji derve tê û ya ku li hundir tê çandin cudabûneke çawa heye bînerên me. Em ê di nava bexçeyên deverê de bigerin, em li gundewarên Amûdê ne bînerên me. Paşê jî me berê xwe bidin bazarê jî ka xwediyên bexçeyan çi dibêjin, kesê ku dikurin jî çawa ye, kualîteya vê şînkayiyê yan jî van berheman bi çi rengî ye, cudabûna wê ji ya dû ya ku ji derve tê çawa ye. Bînerên me him jî me xwediyê dikana bibînin ka ew kirîn û firotin û tevgereke çawa dikeve bazarê kava Gava ku şînkayî yan jî berhemên herêmî dadikevin bazarê. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merhaba ji were. Ji te re qewet be. Sax Rabbî. Sax be. Çawa yê? Wallah sax elhamdulillah. Sax be. Ka em em karin te nas bikin destpêkê. Navê me Ebûd. Ser çava apê Ebûd. Em niha li kîja gundî ne? Em Til Hebeşî. Til Hebeşî. Baş e. Hûn çi karî dikin? Dibînim hûn xudra berhev dikin. Erê wallah karê bexçayî. Çawa yî? Bexçê te çawa yî? Te çend dolin bexçe daniyê? Wallah dor 25 dol me danî. Elhamdulillah baş. Baş e. Te çi bêtir daniyê apê Ebûd? Xirtik wallah min danîn gelekî. Xirtik. Wekî din te çi şînkayî daniyê? Wallah bacanê reşên xiyarin ev. Baş e. Çawa yê li devera me xudra yan jî şînkayî baş bi ser dikeve yanî dinicihe? Wallah baş bi ser dikeve bes musaede tune. Yanî pêwîstiya we bi alîkariyê heye tu wê dibêjî? Alîkarî tune bi carekê re. Îsal nuqtak mazot nedan me. Mazota me giş a buhayê. Emalê me nîvê wan nîvê emalê me berra wan dan. Em ana ka ca yekî ji vir tînin yekî ji vir tînin. Xwedê û her tişt ji buhayî. Yanî astengiyê we jî hene, zehmetiyê we jî hene, bêtir mazot e. Mazot e, emal tune ne. Em bi erzanî difiroşin jî. Û teklîfa wê jî gelkî pir e. Baş e. Karê bexçan û ji meha çenda de dest pê dikin apê Ebûd li deverê? Hema ji meha çara de em dest pê dikin. Ji meha çara hûn dest pê dikin heta dibe meha pênca şeşa û nih berhemê wê dixwin. Hema meh û nîvekê teqrîben meh û nîvekê nih ca derdikeve. Derdikeve. Baş e. Yanî hûn baş pêr diezibin, hûn pêr diwestin. Mûsimê salekî. Mûsimê salekî. Li mentiqa me îsal şînkayî gelek hatî çandin, bexçe gelek hene? Na, ne wek her sal, ez dibêm qey kêmtir. Sedem çi ye ku bi paş vedigere apê Ebûd? Piraniyê wê bîrê behrî ne û tu bîra behrî bişixulînî ji bexçe re xisar. Yanî rojê wê du bermîl mazot here. Ê ma du bermîl mazot here çi jê re ma tiştek jê re Incax tu ji mazotê re bişixule yanî. Wê yanî mesrefa yê gelek dere. Çawa ye teklîfa wê yan jî bizrê baş li mentiqa me peyda dibe apê Ebûd ya ew jî bi zehmetî û bi astengî ye? Na bizrê baş pir e. Bizrê baş heye bes gelkî bihayî. Teklîfa wê heye. Teklîfa wê heye. Baş e. Mazot wen we serdana zîraa nekir lîcanên zîraa yên çandiniyê ji bo mazotê ti kes hêriya xwe bi we nexist. Salên derbasbûyî mazot wezaandin îsal ne wezaandin ji bo we? Îsal nehatin keşfê jî. Me li çend derbas ji wan re got jî got em nizanin. Û got em Amed dikin sual jî nekin ji xwe re her nahor bikerin. A wilo yanî. Ev yekaya barê we girantir dike? Erê gelekî girantir dike. Baş e. Ema weke bexçe li mentiqê bê çandin ji bo iqtîsad, ji bo aboriya mentiqê gelekî muhim bi diraya te de ne? Erê anaka ma gava gi xwe dira ji derve were. Gi ji derve bê teklîfa neqil û wê gelekî bê ser. Wextê gava gi ji vir bê wê erzantir be. Yanî em muqarena biçûk bikin. Li vir dolmik yan jî xirtik li ba te ne. Mesela ev xirtikeya eyna îro ro tezeyî paqij li mentiqê hatî çandin. Tu zanî ku tiştekî ava wê paqij e bi çi qesî tê firotin? Avaya anaka ev ê wilo bi 4000 tên firotin. Digê ber destê hemwelatî bi çara ya tu bi çara didî? Ez bi çara didim. Tu bi çara didî. Baş e. Heta bigê bê firotin di hundirê dikanê de wê heqê bibe çi qês birêz? Ê wallah her yek û ca damîrê xwe. Damîrê xwe dimîne. Her yek û damîrê xwe. Yanî ana win difiroşin sûkil hal. Sûka giştî. Û ca xwediya dikana jî tê ji wê de dikirin. Tê ji wê de dikirin. Li vir ez dibêjim mudaefe dibe heqê wê. Ê wallah heseb. Di taq tê ser. Hana hinekan û xwedî damîr in. Heza wereqî davên ser. Hinekan sê hezara davên ser. Erê ema bi di ciya bi di bi di awaya tê firotin heta ku a sisiya digê ber destê muwatin ne? E e wilo ye. Baş e. Li vir daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye birêz Ebûd? Wallah hema hebek alîkarî mazot dabana me yanî bihiştana em bi rehetî bişixulin hebkî. Tenê daxwaza we mazot e? Mazot e û emalên jî yanî. Ji xwe ana va ji bo emala nema deyn dikin nizanim çi mesela wan qey ecilandine. Baş. Saet xweş. Gelek spas ji bo te. Ser çava gelkî bi xêrê. Ser çavê. Merhaba ji te re. Ser çavê min ya lewsale. Sabe ji wer qewet be. Rehmet dê û bavê ser çavê min hatine. Sabe. Ka em em di serî de te nas bikin mamoste. Ez navê min Ekrem e, em ji mala Hec Seîd e. Em ji gundê Tilhebeşê ne. Baş. Ekrem em halê hazir niha li Tilhebeşê ne. He. Baş e. Îro em dibînim xirecireke baş xurt li ba te heye. Tu berhemê xwe berhev dike. He. Ser xêrê be. Sax be. Erê ji we razî. Ekrem te patat çandine. He. Çawa ye çandina patata li mentiqa me tecrûbeyeke çawa ye li gorî xibreya te yan jî li gorî tecrûbeya ku tu pê derbas bû? Tecrîbeyek baş e. Necih li ba me li vê de. Bes hebkî teklîfa ê heye. Teklîfa ê bizirê buhayî. Mazot, mazot em dikirin buhabûnê. Ew wekî din em wada ditênê, tişta ditênê. Baş e. Tu çend meha av dide heta ku tu berhem dide Ekrem? Teqrîben du meh û nîv ta sê meha se av didin. Heta sê meha. Baş e. Întaca wê çawa ye li gorî dîtina te? Ev çend sal tu vî karî dike? Ev teqrîben ez dibêm belkî dûra deh salê me em çê dikin patat. Baş e. Çawa ye li mentiqê gelek kes hene patata datînin? Hene bes kêm in. Kêm in. Em û mala apê min in çend hebê din hene çê dikin. Yekî helebî heyî çê dike di vê de. Baş e. Karekî çawa ye li gor te ji bo mentiqê? Ez dibînim ev qeys berhem Wê berê xwe bide bazarê. Helbet tu wê ji patatê ji derve derbasî mentiqê bin bi erzantir bê firotin. Ti ti xebatekî çawa dibînî ji bo wê, ji bo iqtîsada mentiqê, ji bo xelkê deverê ti karkî çawa dibînî? Ez dibêm meselen li vê de wexta çê bibe çêtir e ku meselen em ji cîkî din bînin. Teklîfa yê kêmtir e meselen wek dibê fêdak li milet dibe. Ana meselen va li Helebê wan jî heyî bê tavê de teklîfa yê zêdetir dibe, sera yê zêdetir. Baş e. Ev berhema ya ji xwe yê li bazara me bê firotin, dernakeve ji derve. Sera wê çi ye li îro firotina wê? Îro ez daxim sûka sisê û nîvê, çarê tişkî wilo yî. Tu dibînî sera wê baş e li gorî teba ku hûn ditehebin? Na, ana ez daxim ez dixesirim. Gor vê serê ez dixesirim. Leno gelekî ser min kelifî. Kelifî. Baş e. Tu tenê patata diçînî? Li devera me ji xwe tevahî li gundewarê Amûdê tevahî cureyên şînkayiyê hene. Helbet tu jî mutabea dike hayê te ji wa heye. Her tişt li devera me çêdibe, nacihe li gor dîtina te? Her tişt çêdibe. Yanî xidrawat bi şekil am giş nacihe. Biqoliya jî nacihe. Mentiqa me çêdibe. Kesê cotkar yan jî yê kovî karî radibe bexçeyan çêdike li mentiqa me. Rastî çi astengiya tê bêtir Ekrem? Gerek e alîkarî di kija alî dijwar e bê kirin? Alîkarî ew e jî mazot. Mazot em siûbata dibînin. Bi Xwedê ez gişî wek dibê em soq soda dikirin. Mazotê nadin me. A meselen a zîraî hûn wê bidin me ji bo patata nadin me. Nadin. Nadin. Yanî A genim tenê dan me û a patata nedan me. Ama ana a mazota patata jî yan ji bo xudra û şînkayiyê daba te belkî te rûbereke firetir danîba û bi vî nirxî bihata firotin jî dibe ku bi te jî wefiya. Ew ê biwefiya. Ana mesela mazota erzan ba me vê salê mir diwefiya. Me da Yanî mazot erzantir ba deem heba tê xudra him xudra jî him yanî 40 mentiqê bihata çandin wê bi nirxekî erzan jî bihata firotin. Erê teklîfa min kêm dibe em jî mesela mesrûfa em danî li min kêm dibe. Baş e. Ekrem ev şînkayiyên bi vî rengî patat bin, bacan bin, îsot bin, şînkaya heyvî a havînî jê dibêjin. Fêdeyeke çawa li mentiqê dike? Fêdeyeke çawa li milet dike? Ê bi Xwedê fêde dike ji aliyê çi wek me got ser ê. Ser. Hem ser hem jî yanî tê tişkî paqij dixwe. Paqij wek dibê mesela. Cudeta wî baş e. A mentiqa me îro meselen wek dibê tişkî paqij e. Mero zane ber çavê mero xelk dibîne meselen çê dibe. Baş e. Tekalîfê neqil jî hene ew jî li li mesarîfê we zêde dibin? E taban taban meselen wek va ana ev em beradaya wê heq e ew jî teklîf heyî. Wê her wê de têkev berada Li wê de ew jî teklîf heyî. Baş e. Ka em hinkî nav emalê te dibigerin. Ekrem li vir ji xwe yanî wextê gava ku şînkayî bi vî rengî çêdibin herekeyeke dikeve mentiqê de. Yanî îro herî kêm derdora 150 karkerî bi te re kar dikin. Yanî ev jî. Li cem me û apê me belkî digê dora 300 350 hebî. 350 yanî ew jî ev jî aboriya mentiqê xurtir dike. Dihêle ku karker şixul peyda dibe, derfet çêdibe. Belê ev jî heyî belê. Baş e. Baş e ji bo wê jî ji bo teşcîhkirin yan jî xurtkirina projeyên bi vî rengî tu çi hêvî dikî ji rêveberiya xweser, ji rêveberiya çandiniyê, zîraet gereke demeke çawa bidin we, daxwazê we û hêviyê we ji wa çi ne Ekrem? Daxwaziya me û hêviya me ew e jî mazot, dûra mesela wekî din mewadê ev semad wan, ev ê edwî wan, ev ê Evana gerek ew jî dama me bikin. Sear piçkî bihesine. Sear jî mesela ev tabiî temwînê wan e. Xwedê em teklîfê gelkî datîn. Yanî êşa wey a herî sereke ku hûn dikişînin mazot e. Peyda bibe û nê karekî xweştir bikin, rehetir bikin. Bes mesela temwînê yanî mesela niha tu difiroşi bazarê. Tu dibêjî gerek temwîn û muraqebe hebin. Ji ber ku niha tu bi 3000 bifiroşî dibe ku xwediyê dikanê bi 6000 Bi şeşa difiroş. Gerek muraqebe hebe. Yanî ê me ez teklîfa gelkî datînim. Ê wî wê rajê meselen bibe dikana xwe ew jî taban dixesire meselen cana jê dimîne du roj sê roj deribe ew jî li bayî deribe. Bes tişkî nû meselen remzî be. Ema gerek muraqebe hebe û ji bo ku bi erzanî jî bigê ber destê milet. Erê taban. Baş. Saeta te xweş. Saeta xweş. Gelek spas ji bo te. Çavê min ya ehlen û sehlen. Apo merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêrê. Tu çawa yî? Sax bi ser sera ser çava. Sax bi. Ka em te nas bikin û mentîqa em lê tu ji me re tarîf bike em li kû de ne? Ez Weysî Ehmedê Selîm im. Ez ji Amûdê me. Bes me bîrek li Kerengo îcar kiriye. Em niha li gundê Kerengo ne. Baş e. Ev gundaya ji xwe weke bêjin girêdayê Amûdê ye. Girêdayê Amûdê ye. Baş e. Çawa ye erda vir xurt e a pêweysî? Erd baş gelkî baş. Ava wê heye? Ava wê heye. Baş e. Em dibînin dora me hawirdor te becanê sor çandine. Baş e. Çawa ye meşrûeyê te îsal Bêtir te girîngî dayî çi, te çû çi çandiyê û çawa ye, çawa derbas dibe? 150 dolim cem in, exleba yê behcanê sor in, 20 dolim xiyar in, 15 dolim şebeş in, pênc dolim ananas in. Hew. Yanî te bêtir derdora sed dolimî te behcanê sor danî. Çawa ye tecrûbeyek çawa ye a pêweysî? Tecrûbeyê baş e, yanî şixulê baş e. Ême ji bav û karê xwe ji vî karî dikin. Em karê behcana dikin, karê meselen şebeş bin, xiyar bi, ananas bi, xidra, xidra seyfî. Em tê dişixulin. Li vir li erda me ji xwe her tişt dine cih e. Ava wê şêrîn e. Hemû tişt dine cih. Ava şêrîn û xweş e. Berhem çawa îsal berhemê wê baş xal întaca wê baş e? Wela întaca wê ne wek par û pêrar e. Îsal întacekî piçkekî kêm, gelkî kêm yanî ne wek par e. Par Întacayê xurtir bû, pêrar xurtir bû. Îsal întacayê piçkekî kêm. Çima yanî erd teebî yan jî bizirê baş li mentiqê tune yî? Wella bizirê baş li mentiqê tune yî. Yanî em bizirê baş digerin întacakê baş bi tune yî. Wilo bes em bi zora dermana û avê û mewada em xurt dikin. Baş e. Ev berhemaya ji xwe li sûka me yî herêmî tê firotin. Yanî Qamişlî, Hesekê, Amûdê tê firotin. Bacan îro li Amûdê meselen bi 3000 tê firotin. Wextê ku em ê zana bacan da tîm wê bacan bi 3000 bê firotin. Wextê ku ji derve bê wê bi kîlo bi 10000 bê firotin. Yanî baş e tu dibêjî çandina projeyên bi vî rengî, meşrûeyên bi vî rengî fêda wê li bazarê dike. Fêda fêda wê li mintiqê kişî dike, li milet dike, li sûka dike, li hemû tişt li hemû derê dike. Yanî fêdayê iqtisad xurt dike. Yanî bin wextê ku ana bacanê min li vê dekê hebin kîlo bi 3000 ez bifiroşim wê ê me beqal wê bi 5000 firoş meselen. Ê bes wextê ku ji derve bê wê bi kîlo bi 10000 bê firotin. Tadel min dike. Ev ya jî geşbûnekê dixe sûkê de û him jî li vir rewşa gelek kesê me feqîr in, hejar in. Yanî projeyên bi vî rengî dikarin xudra xwe bi erzanî peyda bike. Wextê gava ku xiyar û bacan û bêjin tiştê me dakevin sûkê. Xidra me nî seyfî. Li aliyekî din helbet astengiyê we jî hene apê we jî. Astengiyê me Dixwazin car we guhdar bin bê ka hûn çi zehmetiya dikişînin heta ku te sed dolim bacan daniye. Helbet meşakilê te hene. Meşakilê me hene. Ez dixwazim dema min î zîraa bikin. Ewel şî mazot. Heya ana mazot nedane me. Yanî egiş mazota ez bi 4750 wereqî dikirim. Yanî te sed dolim erd bacan çandiye û enenas û petîx ji dora 50 tu mazotê ji sûka reş dikir, hur dikir. Ez sûka hur dikir. Mazota ya barekî li te giran dike a pêwîst. Çawa giran nakim a gava ku ev pişta ku yekê pişta me dişkîne vê mazota buhayî. Em giş bîrê behrîn ne bîrê sethî ne gav bexçe giş av dide şînkayek giş av dide bîrê sethî av nade. Giş mazota buha. Ev yek. Ya ji xeyrî ji xeyrî mazotê çi meşakilê we hene? Walla meşakilê me derman in. Mewad. Derman buha ne. Mewad buha ne. Yanî felîn ana felîna vala dikir bi 3000 ez dikir. Kiriya seyara buhayî. Bi 350 hezarî dirin Hesekê, bi 200 hezarî ji min re dirin Qamişlo. Mesrûfa wergirtin neqil jî. Neqil. Neqil heyî pir giran e. Yanî meşrûekî wek vîna tu birêve dibe a pêweysî gerek e alîkarî bi te bihata kirin. Ji ber ku tu sûdê dide mentiqê, te abûriya mentiqê xurt dike. Lê li aliyekî din tu dibêje bi zehmetî mazota xwe tu peyda dike. Ez mazot bi zehmetî yanî giş bi zora bi buhabûnê ez dikirim bi sûka reş û giş buhayî. Yanî ana tu dibêjî ez ji bav û kalan de vî karî dikim. Meselen salê çûyî par pêrar mazot rêveberiya xweser yan jî desteya çandiniyê bazot nedida bexçeya? Par û pêrar didan wela saeta wan xweş gelkî par par didan û berî heya îsal tenê nedan hew. Ew li canê ku par didan meselen muesese yan jî sazî te neçû riya xwe pê nexist? Ez çûm. Te neçû te negotî 150 dolim erd min daniyê çima hûn mazotê nadin min? Ez çûm min dengê xwe giyan gelek heba. Fêde nake. Vala bû. Vala bû. Yanî ana wek eym ez ez muzari'ê Bacan im. Ez û birê xwe û zarok leyê xalek me heyî. Em giş her sî muzari'ê Bacan in wilo xurt yanî di sûkê de. Yanî gava ku ne em em daneyîn wê îro kîlo Bacan bi 10,000 û 15,000 be. Her yek sed dolimê me heyî Bacan. Yanî ev jî geşbûnekê dixe sûkê de a pêweysî. Tu dibêjî gerek dema me bê kirin. Yanî îsal astengî û zehmetiyê te hebin te sed dolim daniyê dibe ku sala bê Tu vî sed dolmî danî? Ez wextê giçîk bi ev ev buhabûn hene ez wilo danayînim. Ez vî karî nema dikim. Baş e. Ji xwe li vir wextê gava ku meşrûê bi vî rengî çê dibin a pêweysî yanî xelkên deverê jî bi te re dişixulin ji xwe re. A emalê min pir emal yanî emal karker dişixulin hereke hereke sed emal sed emal cem dişixulin. Sed amil cem dişixulin. Ma ev sed amil ma ne sed aîle ne. Sed aîle ji dû min dieyşê. Ma ne divê ez jî alîkariya wan dikim, mesela dema wan dikim, bi saetê xwe dişixulin wala bi rojê xwe dişixulin. Ma ne giş ez iqtisadê ji beled xurt dikim. Rast. Yanî derfetên kar ji bo wan kesa çêdibin. Projeyên wilo ji bo wilo jî ji bo wilo jî gerek e dema wê hebe, çavdêriyeke xurt ji bo çandiniyê hebe. Ê ka dema me nakin. Em çilo bikin? Nakin. Dema me nakin. Yanî dema me nî mazotê bikin, a derman bikin. Wilo meselen sey ew berê zîraa meselen derman dida me. Mazot mazot hela erzan bû. Bes derman dida me. Derman meselen çi nexweşî li behcana diket ya meselen xidra diket em diçûn zîraa derman dida me. Mecanî. Nexweşiya îsal tune ne a pêwîstî ka em berhemê te nerin berhemekî çawa ye? Nexweşiya me nî a pir. Ka kerem bikin hinkî. Nexweşiya me nî pir. Berhemê we baş e. Nexweşiya me pir berhem gelkî baş behcan gelkî xweşik in. Bes berhem zan çilo îsal cewê me ne mûla em hat yanî pelê we gelkî kêm in behcanê me ber rokê in. Tu dibînî wilo deqê spî dikevin wa de. Deq ewana rokê dişewitîn bê kêm pel in kêm pel in. Erê. Dişewit behcan dişewit. Yanî germa îsal tu dibêje te'del li we kirî hinek. Germê te'dê dikin. Baş. Ji xwe apê Weysî wextê gava ku mesahatê çandiniyê li mentiqê pir bin jî hênikbûnê jî dide mentiqê. Ew germaya jî kêm dike. Çiqas şînkayî dora me ro hebe hênkayî dide. Baş e. Di dawiyê de ka te daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye ku kesên rayedar, kesên mesûl li te guhdar bikin û alîkariyekê bi wer bikin, bi wer bibin alîkar, dema zîraetê bikin. Hûn daxwaza çi dikin apê? Wallah daxwaza me em dixwazin dema me nî zîraa bikin û mazot a muhim mazot. Yanî tiştekî ji mazotê yanî ana. Tenê mazotê ji we re biqedimînin pêşkêş bikin û kar û xebat wekî din li ser me. Wekî din li me. Bes mazotê ji me re biqedimînin wekî din kar û xebata me giş ez karim a tiştek jê nelazim. Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas ji bo te. Ser çavan gelekî spas. Merhaba ji te re. Gelkî bi xêr heval ser çavan. Spasiya we. Tu çawa yî? Baş im, sax bî, Xwedê ji we razî be. Gelek spas. Ka em destpêkê te nas bikin. Heval ez Mihemed Xêr Şewket im, Reîs Îttîhad Xudar Fawakê li bajarê Amûdê. Yanî rêveberiya Yekîtiya Şînkayiyê li bajarê Amûdê yî. Tamam in, ser çavan. Baş e. Te li vê bazara ev bazara giştî yê li bajarê Amûdê de. Tamam. Yanî jê dibêjin Sûk El Hal ne? Belê. Baş e. Destpêka ku xudra tê çinîn, tên berhevkirin li li vê bazarê tê firotin berî ku dakeve bazara hundirê bajêr. Ekîd e. Baş e. Tevgereke çawa di hundirê vê bazarê de heye her rojane birêz? Heval meselê hatina bexça tên sûka cimlê teban û em difirojin sûka em ferreq. Ê kemiyê taybet bejan yanî bejan kemiya pir tê dadikeve sûkê. Ew jî zêdî haceta bajêr e. Ji Amûdê diri Dirbêsiyê, diri Qamişlo, diri Hesîça, ji Hesîça diri heta Dêrê jî bejanê me îro ro. Ji ber ku bejan Dêrê kêm bûn hinkê. Ê gava ku bi tenzîm daniyana Çavmir ya nediketin rewşek awarte jî ew xwediyê felah. Mesela îro her felahek sed dormî datî. Sed dorm hema textiya textiya Sûrî giştî dike yanî. Ne textiya Amûdê tenê dike. Yanî her felahek çavmir ku deh dolim daniyana, pênc dolim daniyana ev ya ji ji rêxistinê tê xwestin ku wan tenzîm bikin ji bo ku ne bi şixul gelemşe yanî. Ji cem re îro bajar meselen sê hezarayî wê bajan Yanî ne buha ba ne erzan ba bira pênc hezara ba baş bû yanî. Birêz li gorî te enu danîna mesahatin pir ne pêwîst yanî meselen becanê me mentîqê têra me dikin te dibêje yanî ku gereke her yek çawa deyne meselen. Ji ber ku em di rewşekî awarte de ne yanî em felah gaz nabikin sed dolim becanê me deyne ka mazotê bidin ê mazot jê ji ku bînin rêxistin yanî hinkî em di rewşekî awarte de ne rewşa me zehmet yanî Gava ku deh dolma deyne û pênc dolim xiyar deyne û sê dolim newekî deyne yanî bi bexçeyê xwe giştî 30 dolmî deyne baş e. Hinkî din jê tehdîd bike wê di vir de baş be. Wê sihr jî baş bi jê re ji felah jî baş e û ji ji muwatin re jî baş e ne buhayî yanî bajan ku 5000 be meselen. Ev ya nerînek din e. Niha danîna bexça ji bo deverê, ji bo aboriya deverê tu girîngiyeke çawa didê birêz? Heval giringekî hewser heye yanî him gel Digihê wê armanca xwe yanî belkî çelek giştî derbas bûyî malbatên jî herin tirşik nexwaribûn. Îro hemû kes bacdana dikiş xwe şîv tirşik meselen. Yê dil amîle dişixulin, siyare dişixulin, karker dişixulin yanî bi şekil am wê tevger pir baş yanî rewşekî aborî baş Danîna danîna bexçeyan ji bo deverê herekeyeke baş yan jî tevgereke baş dixi bazarê û dixi Di nava xelkê deverê de jî. Rewşa aborî a karkira pir baş dike yanî meselen 20 30 jin alîkar in wî bexşî re heta ku bi ser dixin yanî bi çinînê û bi dagirtinê û bi vî rengî yanî. Ev jî gaveke baş e li gorî te. Helbet baş e. Em ji dev mesahatê ku danîne berdin. Te got bêtenzîm bêrêxistin. Hinka sed dolim daniye û hinka 50 dolim daniye. Tu dibêjî gerek yekî gor hacatê xwe danîbe. Ema em bêjin bi awayekî giştî. Ne hacetê wan heval, hacetê bajêr, rêxistin wan tenzîm bike yanî. Em em vî mijarî bidin alî. Yanî kê çi qeys danîbe em vê bidin alî. Lê ema gazinê cotkara hene dibêjin yek nuqte mazot jî negihiştiye destê me îsal. Win weke rêveberiya yekîtiya ya vê bazarê ne, ya vê şînkayiyê ne. We doz di riya yekîtiya xwe re li desteya nekiriye ku mazotê li va cotkara belav bikin? Belê, belê, çawa tenzîm ji war heyî hema têra wan nake yanî gava rêxistin ji dêr bê deh dolima dê wê textiyayî bike temamî yanî. Ema ji bo we deh dolima jî mazot nehatî danîn? Belê, belê, gava ku bêje wê dêne, wê bidênê. Ê bes her felahek sed dolim baxçe danî yanî û rojane vana av didin ya rokê rokê ne av didin. Ê li ber nagihên yanî. Û bîrê me behrî ana mentîqa Feratê meselen ava wan ew haceta mawtê nakin yanî. Ava Feratê motorkî biçûk datînin ser serfa wan tune ne wek serfa me yî bîrê behrî meselen. Terfa me pir êm e. Birêz em mînakek dibêjin, gazinên cotkaran hene dibêje em ji meha çara di pênca de dest bi kar û xebat dikin di nav erda xwe de datînin, eşêf dikin, tamîr dikin heta digê vî wextî berhev dikin. Dibêje mînak temwîn jî bi karê xwe baş ranabe. Yanî gi kîloa bajana bi sî hezara bê firotin dikançî jî bi şeş hezara dide. Yanî di taq dibêje ew rûniştî wek me qezenc dike, fêdê dike. Na hava na tişt kîlo tune ye. Ana bajan ji sê hezareyî meselen wê sûkê ne zêdî çar hezara bi yanî. Ya ew Çavdêrî heye yanî? Ha çawa çawa. Meselen yekîtiya firotina meselen bêjin bacan li heme ba bazara li ba heme bazirgana yek yek nirx e? A a a niha te biya ma rengekî ji rengekî çêtir heye belkî bacan ji bacankê çêtir hebe. Baş e. Yek bi siya bê firotin yek bi sê nîva bifirotin. Ê bi sê nîva bikir meselen belkî bi çar nîva bifiroşe. Ama ê bi siya bikir zêdî çara pê nayê firotin. Ne bi tena xwe yanî pir in. Yanî qanûnek heye, zagonek heye ku vî tiştî çavdêr dike di hundirê bazarê de ku kes bi serê nelîse. Karê wan çi ye? Temwîn rojane wan dişopîne û wan ziyaret dike, fatorê wan dinare, zêde û nikare bifiroşê. Ha û ew jî wekî ku pir e, munafis pê re pir in, yanî gava bi siya bikir nikare bi şa firoşe, munafisê wî hene, bi hinek bi çara firoşe. Yanî pirbûna wê tenê fêde li milet li milet tê kirin. Pir fêde li Bi erzanî tê kirin. A a ekîd e. Baş. Erzanî dike. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Ez jî spas dikim. Serkeftin bi ji we re. Merhaba ji te re. Ser çavê me. Tu çawa yî? Derdê min rihê we sax be. Sax be. Kam te nas bikin? Ez Saedê Bekir ji Girê Êş im. Ser çava apê Saed. Te îro berê xwe dayî bazarê? Li vir bazara ku şînkayî tê firotin. Em dayî li vir in ya vir in ya Hesekê ev. Xwedê qewetê bide. Te çî xwe anî bazarê îro? Bacanê xwe me anîne. Baş e. Te çend ton bacan îro anîye? Bi Xwedê îro ev ana îro sê seyare me anîne. Her seyarak teqrîben tonek û 600 kîlo derdikeve. Yek çûyî Hesekê û di dom hatine vir. Ev ji bexçê bajarê Amûdê ne. Bexçê bajarê Amûdê ne. Baş e. Gelek kesa bexçe çandinê îsal. Geleka çandinê ji xwe re êk deh, êk bîstî, êk sî her yek taqeta wî digihîyê. Baş e. Çawa ne bexçe îsal çawa ye? Bexçe wallah baş e. Baş e. Meşakilê we tune ne? Na tu meşakil. Germa îsal te'da li we nekirî hinkî? Xwedê te'da wê na berê tişkî he besîte yî îsal bacan am wilo pelê wan gelekî tune. Her sal me pelê wan û çîka wan giş dan alîkî îsa nizane ne cewê muteğeyyirê muteqellibê ge cemidî ge germê wilo pel bi wan tune ne a wilo cîne jê a wilo deqê çîk dikevin wan de. Ji ber germa zêde. Ji ber rokê e. Gava gi pel bi ser de bê tade nake te naşke. wê bike. Entaca wayî çawa ye? Entaca wê. Entaca yî gelkî baş e. Em bêne baş e baş e. Bes erzan e. Ev bexçê ku li derdora me hatine çandin. Felîne bi sê hezarat kirin pismamê delalî. Felîna vala. Felîna vala. Baş. Apo ev bexçê ku li derdora bajarê Amûdê hatine çandin. Têra mintîqa me dike Hesekê Qamişlo Amûdê. Têra mintîqa me dike he. Aneka destpêka ye her mal wê ji xwe ji kisweta xwe lîn ava behcana çê dikin wekî di çê dikin giş di riyan yê çê dibe seyare derdikevin derdikevin va dibin aliyê mintîqa Dêrikê dibin mintîqa aliyê Cinûbê red tên ji cem me bar dikin û dibin. Ev xudra mintîqa me tenê ji mintîqê yan ji deverên din jî derbasî ba me dibin? Welleh ji dervê dir derbasî cem me dibin. Ji dora Minbic tê, peta tên, îsot tên, giş tê yanî çî berra tên Hesekê. Te her Hesekê ji xwe bine riya berra da tune mesela her tiştî. Ew berhemê ku tên vê de tadil li berhemê we na. Teb'en ferqa es'ara heye. Si'r da dikeve gava ku mesela behcan îro li sûkê zêde be wê kî bikire. Ma kemî zêde be wê kî vî bi kemî hêlîne. Îro hûn kîloa bacana bi çi didin a pê delal? Xwedê ji di do nîva û heta sisiya û di doa û di do disid û sêsid. Bes teb'en binya sisiya re xisar e. Ev sehra ya ji bo we tu dibêjî xisar e. Malê me bihan in. Pismamê delalî. Filînê me bihan in. Em kiriya seyara biha didin. Mazota me bihayî. Etlê me hesin û çîk bihayî giş. Atalê mitor û zeyt û giş bihayî. Em gişî bi dolar dikirin û em bi sûrî difiroşin. Yanî ev ya jî weke muzare, weke aliyekî neyînî ye. Erê fêde ji bo sûkê heye, fêde ji bo milet heye bi erzanî ye. Îca karê me tune ke em ê çi karî bikin. Ana ji va emrê me bû şêst sal ya bû. Ne dikarim zirqendilê bişuxulim, ne dikarim bêrê bişuxulim. Ev karê. Mûsimeke salek we derbas bin bîkûn pate dikevin û radibin û nav ji mer dimîne û awilo yî. Yanî hûn karê xwe pê derbas dikin. Em karê xwe dikin û em nankê xwe pê dixwin. Eyşandina ro. Eyşandina ro bi ro elhemdûlillah. Lê ema aliyekî din jî Çêkirina bexça ji bo mintîqê gelekî muhim e. Îne teban bi hacetê me miletê me me ana gem genim daneynin. Wê nanê me ji ku bê? Va me genim danî û me giş danî û a giş em dixwazin ki fêde li miletê me bibe. Em mal tê dişixulin. Divehê havînê dijî ji ber ku xudra me ji mentîqeyê Ana ev bexçê hanê ke me daniyê bi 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 45 amil û mal tê xwedî dibin. Direziqin bi ke seyare ke kemsonî ke giş alem ji xwe pê direziqin. Ji bo iqtîsada mentîqê İqtisada mentîqê gelekî muhim e. Gelekî muhim e. Lê hûn dibêjin wek muzare ji ber buhabûna mazotê û erzanbûna madeyan. Ana ki dema piçkî semadê ji merhebaya erzan baya mazot piçkî alîkarî hebaya Ferqa tişkî tişkî bi miqabilî hevdû bibaya em ê mebsût bana tenaş kir. Ê we herî tiştê ku barê we giran dike mazot e. Teb'en mazot û zeyt û evana giş gelkî barê me giran e. Tenaş kir. Li aliyekî di jî tu dibêjî xudra ji derve derbas dibe bandorê li xudra we jî dike, si'rayê erzan dibe. Lê ema ji bo milet baş e. Milet çiqesî erzan be dibêje baş e. Milet feqîr e. Tenaş kir birayê delalî ma em em milet kî yî milet em in giş em in. Em in ê min ê tu yî ê din ê ê din em giş wek hev dûn in. Em zanin pê muana birê min û layê apê min û mala bexçê wî tune bes kîlwa bacana here bi 10,000 bikire jê nayê. Kîlwa ferûc îro çend ro piçikî rê çîk bûyî kîlwa ferûc em 35,000 hinek ev mehek wan ferûc nexwarin. Baş e. Ji bo wê jî ji bo wê jî him ji bo alîkarî bi wer bê kirin û ji bo jî hûn karê xwe berdewam bikin. Yanî ji bo tim sûka me xudra me mentîqê hebe. Ji bo ku hûn karê xwe berdewam bikin pêwîstiya we bi çi yê heye? Daxwaza we çi ye? Ana em karin ji xwe re xiyarê şit wî deynin. Tiştê wilo deynin bes wallah em nikarin qeweta me nake. Em mesrûfa me li vir danî yala em biqetînin. Mazot giran e, zeyt giran e, tişt giran e, mewad giş bi dolarayî zehmet li ser me. Ji bo wê jî Hûn çi dixwazin ji desteya çandiniyê daxwaza we jî çi ye? Xwediyê danxwaze. Demeke çawa bide we? Em danxwaza me gi bes bi nerînekê xweşik dema zîraa bikin. Zîraa bil kamil. Te nas kir tu ji genim pêkeve hetanekî inu welatê me welatekî zîraî ye. Zîraî bes gi dema zîraa bibe wê iqtisada me jî xurt bibe. Wê manewiyatê me jî geş bên. Wê aliyatê me giş pevr mebsût bin. Ev derasa ke dişixulê meselen întaca wê meselen wê vî ji xwe ev emalê pêr dişixulê. Gava genmê me û ew tiştê me û întaca me esarî wîna dehm hebê em nem haje tiştekî. Saeta te xweş. Saeta te xweştir. Xwedê qewetê bide te. Gelek spas ji bo te. Em spas ji we re jî û em spasiyê dikin înşaellah nerînekê li me binerin birayê me û li welatê xwe û çî bibin û em ser sereyan vedin. Gelek spas. Apo merhaba ji te re. Rehmet lê bavê te. Wey tu sax be. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah û şükür. Tu sax be. Ka em te nas bikin. Navê min Mihemed Silêman Brahîm. Ser çava Apê Mihemed. Apê Mihemed tu di sûka Xudra ya bajarê Amûdê de kar dikî. Wellahî ez çel salê min li vê şixulî min. Ev 40 sal tu karê Xudra dikî. Çawa yî karê Xudra karekî çawa yî? Wellahî wek borsayê rokê kê rokê erzanê rokê buhayê mişekkele her roj şikleke erd û teleb e. Çawa ye? Yanî karê we xweş e, baş e? Wellahî carna baş e û carna ne baş e. Baş e. Te got wek borsa ye. Niha di uza xwe de ye. Di wextê xwe de ye. Meselen xudra beledî bi uza xwe de ye. Meselen wek van xiyara. Erê. Ev şiklek e û ev xiyar şiklek e. Ev xiyarana şixulê ku ne apê Mihemed? Ê Amûdê ne. Her du ê Amûdê ne. Yanî tama wî xweştir e û paqijtir e. Ê çêtir ji biyotê plastîkî ye. Bine ev ferqa wan vana her du ferqa wan her yek 1500 2000 wereqe ye. Ev vana. Ev li ev li ba me tê çandinê. Ev ba ev îsotê anê jî ev îsot evana ê Amûdê ne û îsotê tû jî hene evana ê Amûdê ne. Ev ê Amûdê ne. Yani ev ana de'm jê lazim e de'm tune yê heya hîn xweşiktir dibe. Hîn de'm tune hîn xweşiktir dibe. Yanî apê Mihemed Niha halê hazir di van di va her du meha de tevahî xudra di sûkê de piranî a mentîqa me yî. A mentîqa me yî mesela. Wexta gava ku xudra mentîqa me çêdibe erzanî çêdibe ya? A weyla ferq gelek heye ferqa bi 10,000 û 12,000 dibe. Gelek dibe. Mesela ev behcanê sor mesela va em 4,000 bi sê û nîva em didin. Ê wê berê du meha giya 15,000. Ê nema karê yek feqîr bixwe. Ev ca karê feqîr ka du kîlo du kîlo nîv Dimeşîne meselen dike tirşik cizmiz û yalla maşî direptak nan û lê dixîne. Yanî çêkirina bexça li mentîqa me fêde li sûkê kiriye. Fêde gelekê û badên gerek dema dema van cenna van felaha me felaha bikin. Mala wan xera bûyî. Ne mazotê wan wek elemê, ne tiştê wek wan elemê ebeden. Ne semad wek elemê tiştik ebeden. Ji em geriyan apo em çûna bexça jî geriyan sibeha. Gazinê wa jî hebûn. Divê em dixwazin kar bikin lê mazot tune yê, derman buha yê, bizrê baş tune yê û muwaselat û neqil çûn û hatin jî divê li ser me teklîf dê. Buha bûye, gelek buha bûye. Mesela ev min ev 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 dahatê anê ji Reqa tê mesela belkî ev ev dahatê anê Erê. Ew jî ew jî baş e yanî ê herêma me yî. Erê ê mintiqê me yî. Mesela ji wê de ke tê mesela bi 7000 di heya digê vê de dibi 10000. Kirê tê ser. Kirê tê ser û û etil jî tê de yê, kêmbûn tê de yê, her tiştek de yê, neqis tê de yê. Baş e. Yanî ana halê hazir fêkiyê me tune yê ji mentiqê, tenê xudra ji fêk ji mentiqê yê. Mentiqê me xudra yê meselen xiyar e, bacanê sor e, îsot in, bacanê reş e, batat, bamya, batat e, batat, pîvazê beledî heye, bexdûnes e, pelê silkayê, ez çi ji wer bêjim, zebeş tên. Te'lik tên. Te'lik tên, her tiştek tên. Yanî ev yekana gişî fêda wê li sûkê heye, serekî erzan dige ber destê xelkê. Maqûl e, maqûl e, es'arê wan maqûl e yanî. Heta çend meh din wê xudra beledî di sûkê de peyda bibe apê Ehmed? Heya meha 11, meha 11 wê peyda bibe. Yanî heşt, heft û heşt, neh û deh û 11. Çar din, pênc meh din wê hîna hebe. Meha 11 karê xwe dikin dixeritînin. Mesela ev xiyarê hanê ê payîzî lewra ê payîzî danî zêdî mehek namîne. Baş e. Apê Mihemed piştî meha 11 û pê di ca em ê dest ji derve bikin. Mesela meha 11 wê çentaq bê ser xwe da. Pazdeh mehê, pazdeh mehê, pazdeh meha 11 xidra ji derve wî bê îca. Ca wê wê di taq sera wê bê ser. Wellahî e wê tê taq erd û teleb çê dibe. Wê sistayî têkev sûkê dijî. Taban Erê. Ew qa erdê me heye, ew qa zîraeta me heye. Çima di werzê çile dijî ev xidraya nayê çandin li ba me? Deam tune. Çêkirina biyûtê plastîkî, malên plastîkî. Mesela deam tune. Fatrakê hevalê me gelek çêkirin û vê talî xurt kirin derb kê. Çi meseleyê nizanim. Baş. Baş e di dawiyê de tu dibêjê ev aya gaveke baş e ku bexçe li mentiqa me hebin, feqîr têr dixwin. Feqîr gelek têr dixwin. Hereket dikevin sûkê de. Kesên karker ji xwe re dişixulin, emal ji xwe re dişixulin. Ebeden ebeden her tiştek meselen ev meselen ev meselen ev ê du keşkê wî hene du zarokê hene herin ser bexçe diçinin yewmiya xwe derdixînin tê meselen tişkî dikire ji xwe re kiraskî ji xwe re dikire bi heşê hazira wê xunderakî ji xwe re bikire. Hereket dikevin sûkê gişî. Erê hereket ji xwe re tê tê sûkê meselen. Tê mesen dilê wî dibijê van moza ser bexşa moz tune û ji xwe re ka du moza sê moza ji xwe re bikire û ji xwe re hinikin caz bikire ji xwe re wan tişta hanê bikire. Roja buhabûn bibe û li hevdu biferijin. Baş e. Ji bo wê jî ji bo dema zîraa tu weke kesekî ku ev 40 sal vî xebatî dike gereke demeke çawa bê kirin? Berê berê yaxî berê çel salê bacanê me xêr şikil dihat. Bacanê bacanê kalês hebû, leylan hebû, evana dihatin. Ti dixwe ta'ma wan heye. An em bacana dixwin ta'ma wan tune ye. Ew jî cûdetek din e. Bizrê baş divê karek û xebatekî zêde jê divê. Tune ye meselen ev meselen ana meselen erdê me erdê mentiqê me xire ew nareyihînin nareyihînin. Dû hevdû ye dû hevdû ye dû hevdû ye zehmet e. Baş. Ji bo wê jî di dawiyê de gereke de'meke çawa ji bo zîraa bê kirin di nerîna te de? Ê wellahî gerek wan bide'emînin. Gerek gelek wan bide'emînin. Elem meselen ne derûrî ino xwedî erd. Ev cenan ê dijgulê ew ew li fêde yî. Ew li fêde yî. Ew xwedî erd xwedî erd e bi kêfa xwe yî. Jêr çi tê jêr wek hevdû yî. Bes ev felah anê ew mihtacê. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Spas. Belê. Bînerên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava xelkên deverê de nexasim li gundewarên Amûdê. Em di nava bexçeyan de geriyan we jî dît bê kar û xebatekî çawa çi qeys karker di hundirê bexçeyan de dixebitin. Ji xwe tevahî cureyên şînkayî yê havînî li devera me tê çandin nexasim li gundewarên Amûdê û derdora wê. Bînerên me ev yekaya weke tiştekî erînî ye ku hereke yan jî tevgereke xurt xistiye bazarê, nirxê sebzeyan çartaq jî daketiye bînerên me ji ber ku li devera me tê çandin û berhevkirin û tê bazara tê firotin. Lê kesê ku vî kar û xebatî radibe bînerên me nexasim. Kesê ku zîraetê dike şînkahiyê de tîne. Gelek gazinên wan hebûn, gelek daxwaz û hêviyên wan hebû bînerên me. Ew jî dibêjin ku salên derbasbûyî de'ma wan ji aliyên Desteya Çandiniyê ve hebû lê îsal tune ye bînerên me mazot nedan wa ew jî ji derve mazota xwe peyda dikin bi nirxekî buha. Him jî simad û bizrê baş li deverê bi zehmetî peyda dibe bînerên me ev jî dibin weke astengî û zehmetî li pêşiyan wan. Me dikançî dîtin, me kesê ku di bazara giştî de cî kar dikin, him jî me rêveberiya Yekîtiya Şînkayiyê li deverê me dît, wan jî behs kir ku hinek cotkarên me gereke li gorî textî tenzîmê şînkayiya xwe biçînin, yanî li gorî ku îmkaniyatê we hebin da ku zêdî taqeta deverê întac çênebe da ku nirxê wan bi buhabûn bê firotin ji ber ku Kesê ku vî karî radibin bînerên me dibêjin dema ku xudra me dadikeve sûkê bi erzaniyekê tê firotin ew jî dibe xisar ji ware. Daxwaz û hêvî hebû ji Rêveberiya Xweser û ji Desteya Çandiniyê ku çavdêr bin yan jî bi çavekî baş li çandiniyê minerin û de'm û alîkariya wa bikin bînerên me. Em jî li vir xatirê xwe ji we dixwazin. Heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.